سازیên malbetên şehîdan, xelkên herêmê û kongrastar bi daxuyaniyên cuda hilbijartinên nedemokratîk ên hikûmeta demkî ya Sûriyayê li darxistî şermezar kirin. Meclîsa Malbetên Şehîdan a Qamişloyê li goristana Şehîd Delîl Sarûxan bi amedebûna endamên meclîsê û malbetên şehîdan daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate gotin, em van hilbijartinan bi temamî red dikin û encamên wê qebûl nakin. Ev hilbijartin îradeya pêkhatiyên herêmê îfade nakin. Em van hilbijartinan berdewamiya polîtîkayên ku xizmeta gelê me nakin dibînin. Herûha hate teqeskirin ku wekê gelê Kurd pêdiviya me pê heye ku em fermî di destûra Sûriyayê de werin naskirin û em bigihêjin mafên xwe. Meclîsa Malbetên Şehîdan a Kobanê jî hilbijartinên nerawayên hikûmeta demkî bi tundî şermezar kir. Di daxuyaniyê de tayînkirina endamên parlamentoyê hate redkirin û hate diyarkirin ku ev tayînkirin dorê prensîpên edalet, wekhevî û demokrasiyê ne. Herûha hate gotin ku proseya tayînkirina neqanûnî bû û neşeffaf û nûnertiya rasteqîn avîna gelê azad nekir û beşdariya hemû aliyan misûger nake. Meclîsê bang li hikûmetê kir ku tavilê tayînkirinan li ber çavan bigirin û mafên hemû pêkhatiyan misûger bike. Kongrastar a bajarê Kobanê ji bo şermezarkirina van hilbijartinan daxuyaniyek daraya giştî. Daxuyanî bi amedebûna endamên kongrastar û rêxistinên jinan li qada jina azad hate dayîn. Kongrastar diyar kir, ew kesên ku ji bo endamtiya Meclîsa Gel a Sûriyayê hatine tayînkirin qebûl nakin û ew nûnertiya gelê Kurd nakin. Herûha kongrastar daxwaz kir ku divê komîteyeke temsîliyeta wekhev a tevahî gelê Sûriyê were avakirin û mafê gelê Kurdiyê siyasî, perwerdehî û çandî bi taybetî mafê jin were misûger kirin. Şeniyên Kobanê ev hilbijartin bi daxuyaniyekê redkirin û diyarkirin ku kesên beşdarî xebatên tayînkirinan bûne, nûnertiya vîna gelê Kurd nakin û mafê wan yê siyasî û çandî naparêzin. Hate diyarkirin ku divê nûnertiya rasteqîn xwe bispêre îradeya geliya azad, ne ku li gorî siyasetên teng werin ferezkirin. Şêniyan teqeskirin ku Sûriyeya nû ya demokratîk bi beşdariya hemû pêkhatiyên wê û pirengiya wê ava dibe.